Dema xweş bi hunerên hêja îro 5 Adar 2024 ji rojan jî roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî herêmê û cîhanê rûdane em ê ji we re pêşkêş bikin lê destpêkê çend sernûçeyên me. Artêşa dewleta Tirk a dagirker bi balefirên bêmirov û çekên giran êrişî gundên Minbicê kir. Ji ber êrişên dewleta Tirk yên li ser cihên petrolê li bendava Erîşa êdî karesat pêk tên û zindiyên di avê de dimirin. Nûnerên Rêveberiya Xweser û Berdevka YPJ'ê bi parlamenter û endamên Senatoya Îtalyayê re hevdîtin pêk anîn. KNK û YNK salvegera sî a raperîna Başûrê Kurdistanê bi bîr anîn û gotin, destkeftiyên gel niha di bin gefên tinebûnê de ne. Berê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha ji em ê berfirehiya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me ya yekem her têkildarî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser herêmê bûn. Balafireke bêmirov ya dewleta Tirk a qirker gundên Bûyê Hîç yên Minbicê bombardûman kir. Hemwextî vê êrişê jî dagirkeriyê bi obîsan gund topbaran kir. Navenda Ragihandinê ya Meclisa Leşkerî ya Minbicê li ser mijarê daxuyaniyek nivîskî bi raya giştî re parve kir. Navendê diyar kir ku balafireke bêmirov ya çeteyên dewleta Tirk a dagirker gundê Bûyê Hîç yê li rojavayê Minbicê bombardûman kir. Hemwextî vê yekê jî gundê Bûyê Hîç û Til Torîn bi obîsan hatin topbarankirin. Têkildarî ziyanên canî û madî agahiyên zelal nehatin bidestxistin. Belê bînerên hêja ji doh ve dewleta Tirk a qirker bi awayeke dijwarî êrişî gundên li Rojavayê Minbicê dike û niha di van kêliyan de careke din li Rojavayê Minbicê êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê heye ji bo wergirtina agahiyê hîn zêdetir û zelaltir em ê yekser berê xwe bidin Minbicê û li Minbicê jî nûçegihanê televîzyona me Yehya Elo bi me re amade ye. Yehya dema te xweş be. Dema te jî xweş be Serdar. Belê Yehya ji duh ve berê niha jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye û çeteyên wê yên li ser hem bakurê Minbicê û hem jî rojavayê Minbicê hebû lê di nava van du rojên dawiyê de ev êriş derbazî qonaxeke nû bûye. Êriş hem bi çekên giran û hem jî bi balafirên bêmirov pêk tên. Niha di van kêliyan de rewşa li herêmê bi çi awayî ye? Dem baş careke din Serdar dem jimêr îro saet çaran de dewleta Tirk a dagirker bi balafireke bêmirov, balafireke biçûk gundê Til Torîn û Bwêhiç bombebaran kir di demjimêr saet çaran de. Lê anha ez dixwazim bêjim nûçeyeke lezgîn anha kete destê me de ew jî ew balafirê bêmirov yê ku gundê Bwêhiç bombebaran dikir ragihandin Siwar Idlib ragihandin yê girêdayî Cebhet El Ekrad ku ew balafira biçûk ku gundê Bwêhij û Til Turîn bombebaran dikir xistin xwarê. Lê belê em dibînin ev her du rojên dawî de êriş her ku diçe em bêjin hîn daha zêdetir dibe. Ev gundên ku tên toparan kirin, hemwextî jî bombebaran kirin, hemû niştecih in, hemû gelê dijîn. Gelek astengdar in gelê wê derkê lê aliyekî dîtir jî ew gel îsrar dike ku ji mal dernekeve ku rewş çawa bibe Bombebaran, topbaran li ser wan giran bibe dernakevin. Belê. Yahya tu dibêjî Yahya. Dixwazim gundê bi wê hijdûrî kantona Minbicê bi qasî 25 kîlo. Belê Yahya min dixwast ez vê yekê pirs bikim. Niha tu jî dibêjî li gundên ku yên li rojavayê Minbicê û hem jî yên li bakurê Minbicê ji xwe welatiyên wan hîna li wan gundan in. Niha bi taybet piştî van êrişan rewşa wan bi di çi rewşê de ye bi taybetî jiyana wan ji ber ku Êrişên ku pêk tên û ew jî li cihê xwe ne li aliyekê bi çekên giran û li aliyekê din jî li jûra wan bi balefirên bi çek êriş li hemberî wan pêk tê. Ji ber wê yekê min xwest dest pê kem gelo têkildarê rewşa ziyaniya canî û madî ya li herêmê tu agahiyan bi bînerên me re parve bikî û piştre jî têkildarê gundên ku îro û duh bûbûn armanca êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê tu agahiyan bidî. Belê Serdar, yanî ez dixwazim vê yekê bêjim. Alî dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe jî tevgerê xwe xort dike li ser ezîmanên gundên ku dikeve ser xetê sînorê. Li gelek vê yekê jî em bêjin bi obîsan û bi hawnan jî ev gundana toparan dike, bi taybet gundê Elibwêhic û gundê Diltorîn. Biwêhic dikeve Rojavayê kantona Minbicê bi qasî sî kîlometreyan ew gund jî niştecih e, gel lê dijîn û gundê Diltorîn jî ew jî dikeve rojavayê kantona Minbicê bi qasî 25 kîlometreyan. Liv û tevgerê balafirên bê mirov yê dewleta Tirk zêde bû lê belê ez dixwazim wê yekê bêjim, careke din ez dixwazim bêjim ku hêzên ku girêdayî Cebhet El Ekrad ew Em bêjin balafirê hanê ku gund bombebaran dikir xistin xwarê. Li kêlek vê yekê jî em dibînin ku gav bi gav êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li ser gundên Minbicê her ku diçe zêdetir dibe. Li gor agahiyan jî dibêjin Çalakiyek yê Meclisa Minbic ya Eskerî li wê derkê pêk hat. Encama vê çalakiyê de sê Çete birîndar bûn. Ev jî do bû li ser gundê Boxazê hewldaneke çeteyan hebû ku hewl bidin têkevin gund. Lê belê ev êriş, ev hewldan Meclisa Minbic ya Eskerî û hêzên Cebhet El Ekrad têk birin. Yanî rê nedan ku dijmin çete têkevin di nava gund de. Yanî ev gundê ku dikevin li ser xetê sînorê ser de bi rastî bêjim hemû niştecih in. Belê. Yahya ev gundê ku tu qal dikî yên ku niha êrîş di ser pêk hatî û gundên ku duh ê Boxazê ku niha tu dibêjî di encama bersivdayîna leşkerên Meclisa Leşkerî ya Minbicê de ku sê çete hatine birîndarkirin. Di navbera wan de mesafeyek bi çiqasî heye? Ango çiqas dûrahî di navbera her du gundan de heye? Nêzî hev in yan? Bi rastî ev her du gundan yanî dikevin li ser xetê sînorê. Tiltorîn, bo Biwêhic, Seyade ev gundê ku tenha behs kir gundê em bêjin ev hemû gund yanî hemû li kêlek hevdû ne serdar. Biwêhic Piştî bi wê hij bi qasî du kîlometreyan sê kîlometreyan Seyada tê, piştî Seyada em bêjin di sê kîlometreyan Til Torîn tê, Seyada, Yalanlî hemû li kêlek hev in û ev gundane hemû jî li ser xetê sînorê ye. Mesafeta di navbera çeteyên dewleta Tirk û bargehên dewleta Tirk em dikarin bêjin bi qasî du kîlometreyan di navberî nuqteyên hêzên Meclisa Eskeriyê û hêzên Cebhet El Ekrad û hêzên Siwar Idlib. Belê. Belê. Yehya li aliyê Bakurê Minbicê rewş bi çi awayî ye? Weke agahiyeke dawî têkildarî Bakurê Minbicê jî tu bi bînerên me re parve bikî. Niha ev du roj in li aliyê Rojava êrişên hem bi balafir û hem jî bi çekên giran li Rojavayê Minbicê pêk tên. Niha di wexteke ku ev êriş li Rojavayê Minbicê pêk tên gelo li Bakurê Minbicê rewş bi çi awayî ye? Bi awayeke kin jî te agahî bi bînerên me re parve kiriban. Belê rast e Serdar. Du roj berê jî di alî bakurê kantona Minbicê dîsa artêşa Tirk a dagirker û dewleta Tirk jî ji bargehên xwe êrişî gundên bakurê kantona Minbicê bi taybet gundê Mihsen lê gundê Ewn Dadat ew jî topbaran kirin bi obîsan û bi hawnan. Gundê Ewn Dadat em dizanin ku 25 kîlometreyan dikeve bakurî kantona Minbicê. Mihsenlî jî di navbera Mihsenlî û Ewn Dadat ew jî em dikarin bêjin bi qasî sê kîlometreyan çar kîlometreyan di navberî van her du gundan de tê ye. Yanî em dibînin ku ev her sê rojên dawî ev Hefteyê dawî Serdar di nav va heft rojan de liv û tevgerê artêşa Tirk û dewleta Tirk jî li seranserî sînorê kantona Minbicê zêdetir dibe. Liv û tevgerên balafirên bê mirov, balafirên şer li ser xetê sînorê zêdetir tevger dikin. Her wiha çeteyên Dewleta Tirk li ser xetê sînorê ew jî liv û tevgerê wan zêdetir dibe. Di encamê de gelek gund zerar dibînin ev êrişê ku li ser wan tê kirin. Lê ez dixwazim niqteya dawî te re bêjim Serdar. Berxwedaneke pir mezin li aliyê gelê ku li wê derkê dijîn heye. Dibêjin em ji axa xwe dernakevin. Em. dev ji erdê xwe bernadin, em li mala xwe bimînin. Êrîş çiqa ku zêde be bi balafirên xwe û bi obîsan û bi hawnan lê kêlek vê yekê îsrar heye ku ji erdê xwe dernekevin. Belê. Yehya Elo nûçeganê me li bajarê Minbicê rewşa dawî ya ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê yên qirker yên li ser herêmê agahî bi bînerên me re parve kir. Em dibêjin gelek spas Yehya li ser van agahiyên ku te bi bînerên me re parve kirî. Berê bînerên hêja em her têkildarî wê yekê jî hinekî komî ser hev bikin ji ber ku li Minbicê di nava hefteyên dawiyê de êrişên li ser herêmê dijwar bûne ji ber wê yekê me xwest di nava bultena xwe ya saet heftan de agahiyên herê dawiyê û hîn zelaltir bi we bînerên hêja re parve bikin dema ku hevalê me nûçeganê me Yehya agahî dida di heman demê de jî weke nûça lezgîn wêneyê ku ji balefira bêmirov ya Dewleta Tirkiya ku ji aliyê şervanên Meclisa Leşkeriya Minbicê ve hatiye xistin jî ji me re hate şandin. Em ê di nava bultenê de jî ger hevalê me amade bikin em ê hewl bidin wênê balefira bê mirov ya ku hatiye xistin jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Niha em bi nûça xwe ya dirêzî de dewam bikin ku nûça me ya dirêzî de jî encama berhemên hovîtiya dewleta Tirkiyê û êrişên wê yên li ser herêmê ye beriya niha çawa ku bi balefiran û balefirên bêmirov yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê êrişî li ser navendên xizmetguzariyê û sotemeniyê kiribûn bîrên petrolê ava wê li çemê herikî bû çemê Ceqceqê û ev ava ku diherike êdî ber bi seda Erîşa ve bendava Erîşa ve yê tê. Ev yek rê li ber kareseteke mezin jî vedike êdî zindiyên ku li nava Bendava Erîşayê hêdî hêdî dimirin nûçeganê me Mihemed Badilî li bendavê û li ev çemên ku ev ava petrola xam tê re derbas dibe û digihêje bendavê jî nûçeyeke taybet amade kiriye. Em lê temaşe bikin. Ji bo rê li ber vê bobletê bê girtin ev meheke bê rawestandin Desteya Çandiniyê li ser çemê Ceqceq û Erred de neftê ji nava avê paqij dike. Ev yek jî di encama êrişên dawî yên dagirkeriya Tirkiyê yên li ser cihê betrol û stasyonên kehrebê li herêmê pêk hatiye. Li gorî Rêveberiya Dahata Avê ya Kantona Hesekê ew rojane bêtirî 10 ton neft ango qîr û mazot ji nava ava çemê Red û Ceqceqê de bi derfetên pir kêm derdixin. Em jî li gor derfetê xwe em rabûn ev heyv heyvek em pêşavê avê digirin, pêşavê neftê digirin ku derbasî sedê ne bi rastî. Ji ber giziyanê pir in ji alî sewaldarî de, ji alî masiya de, ji alî vexwarina sewal pez de yanî gelek tade kir. Lê em di hewldanê de ne heta roja îro jî wek hûn dibînin. Di kar û xebatê de ne gel ber vê defteyê bigirin gê ziyana wê bêtir ne bi rastî. Defta gotê ji cemê red tê, tevî cemê ceqceq dibe, dûr diri xabûr, dûr diri sedê. Yanî rojane ez belkî 10 ton jê derdikevin jî bi rastî heta naka. Ji xwe tevlîbûna neftê ya di nava ava çemê Red û Ceqceqê de bê guman ji bo hemû zindî û lawiran mîna jara di nava avê de ye. Bendava Erişa ya bajarê Hesekê jî yek ji şahidên vê bûyerê ye ku bi sedan mahsî ji ber vê yekê û kêmbûna oksîjîna di nava avê de mirî ne. Sakinîn hon qerîtne hon ala. Em xelkên van gundên li derdora vî çemî ne. Bi rastî rewşa jîngeha vê deverê pir xirab bûye. Ev rewş bandora xwe li zarokan, li me û li hemû tiştî dike. Heta niha jî li gorî Rêveberiya Jîngehê a Kantona Hesekê tevlîbûna neftê di nava çemên herêmê de bandorek mezin li zindiyên di nava avê û jîngeha herêmê de kiriye. Destpêkê te'de a herî mezin li avê bûye. Ev em nas dikin betrol yanî mawadnî giran in tê de ne, hestinî giran in, je'rî ne, tevlî avê bûne yanî em bêjin çika avê xeyirandiye, gelkî qirêj kirî, lewitandî, mistewa wê mezin e. Ji xwe me tehalîl çêkirin, me ji çend ciya çêkirine, em me dî nisba a gemarê avê pir tê de yanî a qirêj dike pir tê de bilind in. Ji xwe em bêjin tade herî mezin ê masiya jî hatiye. Em wek bendavê Erîşa wan ê Qubleyê Hesekê em çûnê me dîtin masî hinek mirî hene. Me oksîcîna nav avê de kêm kiriye yanî ev ev em bên betrol wan kêm dike tevlî ev nisba oksîcînê a dihilin nav avê de ev a gelkî ji bo jiyana masiya giring e. Belê li dijî vê hovitiya dewleta Tirkiyê êdî rastiya dewleta Tirkiyê divê ji bo qada navnetewî ji were vegotin. Ji bo vê yekê xebatên rêveberiya xweser yên ji bo dayîna naskirina rewşa li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vê carê li welatên Rojavayî di welatên Ewropa dewam dike. Di vê çarçoveyê de şandeyek ji rêveberiya xweser ya Komîte Têkiliyên Derve li Îtalyayê ku di nava vê şandeyê de jî berdevka yekînên Parastina jin YPJ cihê xwe digirtin. Rewşa li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di aliyê jiyanî de êrişên ku dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê li ser herêmê pêk têne metirsiya çeteyên DAIŞ'ê yên girtî, metirsiya malbatên wan yên biyanî û şêwazî wergirtina wê bi çi awayî be bi parlamenter û endamên Senatoya Îtalyayê re ji aliyê şandeya Rêveberiya Xweser ve hatin guftogokirin. Li aliyeke din Parlamenterên Îtalyayê jî gotin ji bo naskirina rêveberiya xweser di warê siyasî de ew ê hem li welat û hem jî li derve xebat û alîkariyê bikin. Şandeyek Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakurê Sûriyê bi parlamenter û endamên Senatoya Îtalyayê yên ji partiyên cuda û Tevgera 5 Stêrkan a Îtalyayê, Movimento Five Stelle M5. Es re hevdîtin pêk anî. Hevdîtin li avahiya parlamento ya li paytext Romayê pêk hat. Şande ji nûnerê Rêveberiya Xweserê li Ewropayê Abdulkerîm Omer, berdevka Yekîneyên Parastina Jin YPJ Rûksen Mihemed û Hevseroka Nûnertiya Rêveberiya Xweser a li Swîsreyê Medya Hesen pêk hat. Şandeya Îtalyan jî ji Alienza Verdi, Marco Grimaldi, Davis Dore, Francesca Guerra, Tina Magni, Enzo Amandola û Riccardo Riccardi pêk hat. Di hevdîtinê de ezmûna Rêveberiya Xweseriya Demokratîk hat şîrovekirin û hate gotin tevahî pêkhateyên herêmê bi îradeya xwe ya azad di damezrandina wê rêveberiyê de cih girt. Şandeyê destnîşan kir ku divê hikûmeta Îtalyayê û hikûmetên din di warê mirovî de erkên xwe li hemberî Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk bînin û bal kişand ser ambargoya li ser herêmê. Şandeya Rêveberiya Xweser bal kişand ser astengiyên siyasî li pêşberî Rêveberiya Xweser û nenaskirina siyasî ya wek astengiya herî sereke nirxandin. Hebûna şaneyên DAIŞ'ê û malbatên wan yên li kampan û DAIŞ'iyên di girtîgehan de wek metirsiyek li ser ewlehiya herêmê hate şîrovekirin. Şandeyê diyar kir ku divê civaka navnetewî zextê li dewleta Tirk a dagirker bike da ku li hember êrîşên dewleta Tirk bigire wiha hate gotin, Dewamkirina êrîşan ser herêmê Wê herêmê ber bi karaseteke mirovî ve bibe, wê bi milyonan welatiyan neçarê koçberiyê bike. Şandeya Îtalyan jî destnîşan kir ku ew rewş û geşadanên li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji nêz ve dişopînin û hate gotin, Ji destpêkê ve em şoreşa Rojava nêzîk ve dişopînin. Ji rola wê ya mezin a di warê têkoşîna li dijî terorê de zêdetir hûn model û ezmûnekî demokratîk pêşkêş dikin ku mirov nikare çavê lê bigire, nemaze ku ev ezmûn tevahî pêkhateyên herêmê hembêz dike û payeyekî bilind dide jinan. Şandeya Îtalyayê diyar kir ku ew ê ji hikûmeta Îtalyayê û civaka navneteweyî bixwazin da ku erkên xwe li hemberî rêveberiya xweser bi cih bînin, desteka aborî û mirovî pêşkêş bikin û ji bo naskirina siyasî jî hewldanan bikin. Berê bînerên hêja di nûça me ya yekem de jî me êrişên li ser Rojavayê Minbicê bi bînerên hêja re parve kir. Di dema nûçan de jî nûçeganê me Yehya Elo weke nûça lezgîn jî xistina balefira bê mirov ya dagirkeriya dewleta Tirk ya li Rojavayê Minbicê wêneyê wê ji me re şand. Niha jî wê hevalê me ev wêneyê balefira bê mirov ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê ya li Rojavayê Minbicê Ji aliyê şervanan ve hatiye xistin. Hûn dibînin ev wêne. yê balafira bê mirov e ku di nûçeya me ya destpêkê de jî me anîbû ziman. Dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê di li rojavayê Minbicê êrişên xwe zêde kiriye hem bi balafirên bê mirov û hem jî bi çekên giran êrişê herêmê dike. Meclisa Leşkerî ya Minbic û her wiha hêzên leşkerîn ji bo parastina herêmê li herêmê jî bersiva êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê didin û ev jî dîmenê balafira bê mirov ya dewleta Tirkiya dagirker yên ku li rojavayê Minbicê hatiye xistine. Belê bînerên hêja her em bi nûça xwe ya dirêzî de jî dewam bikin. Nûça me ya dirêzî de jî têkildarî kampanya komkirina îmzan a ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Di vê çarçoveyê de li gund, bajar, navçe, kantonên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev pêngav bi awayeke coş dewam dike. Li dikanan, li ser rêyan, li her derê komîteya komkirina îmzayan vê xebatê dide meşandin. Heta niha ji xwe pêdirî Milyonek û nîv îmza hatine komkirin di çalakiyên komkirina îmzan yên îro de jî careke din ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo daxwaz û hêvî hatin kirin. Nehê Sibatê ji aliyê Însiyatîfa Gel a Bakur Rojhilatê Sûriyê ve ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêngava komkirina îmzeyan dest pê kir. Di vê çarçoveyê de komkirina îmzeyan li Tebqayê dewam dike. Komîteyên komkirina îmzeyan heta niha li bajarokê Mensûra 35,000 îmze kom kirine. Hevserokê Meclisa Sivîl ya Mensûra Mihemed El Mehmûd diyar kir, komîte wê heta çarê Nîsanê xebatên xwe berdewam bike. Li Şedadê jî meclisa navçeyê bi rêya komîteyên xwe 15 roje îmzeyan kom dikin. Komîte erkên xwe li gundê Serraciyê yê navçeya Deşîşe dewam dikin ku 100,000 îmze kom bikin. Şêniyê bi navê Mihemed Ebdulrezaq yê ji gundê Serracî axifî got, Em şêniyên Deşîşa bi komîteyan re hevkar in. Ev erkeke me ye ku di oxira pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêbertî de beşdar bin. Ev der jî Dirbêsiyê ye. Ji 13 rojan ve komîte li Dirbêsiyê komkirina îmzeyan dewam dikin. Komîte li tax û gundên Dirbêsiyê îmzeyan kom dikin. Komîteyan berê xwe da Komîngeha Şehîd Asim ya li taxa Rojhilatê navçeyê. Berdevkê Însiyatîfa Azadî ji Abdullah Ocalan re ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê Ferzende Munzur têkildarî pêngavê axifî û diyar kir heta niha zêdetirî milyon nîv îmze hatine komkirin. Li hember hemleya komkirina îmzeyan şênîm coşeke mezin pêşwaziyê dikin. Şandeya Delegasyona Hiqûqnasên Navneteweyî yên li dijî tecrîdê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hîna jî serdanên xwe dewam dikin. Parêzerê Îtalî Nicolas têkildarî tiştên ku çavdêrî kirine axivî û got, Teqez tecrîda li Îmraliyê pirsgirêkeke polîtîk e, îzole kirine. Şandeya Delegasyona Hiqûqnasên Navnetewî ya li dijî tecrîdê ku ji danzdeh parêzeran pêk tê, li Tirkiye û Kurdistanê hin rêze serdan kirin. Şandeya ku parêzerên Swêd, Afrîkaya Başûr, Spanya, Îtalya û Norveçê di navê de ne, balê dikişînin ser tecrîda li ser Rêber Apo. Parêzerê Îtalî Nîkola Guîdîç yê di nav delegasyonê de cih digire, têkildarî tecrîda li Îmralî û hewldanên delegasyonê nirxandin kirin. Nîkola destnîşan kir ku di nav binpêkirinên mafan yên şahidî jê re kiriye, tecrîda li Îmraliyê ji binpêkirinê wêdetir e û wiha got. Em weke çavdêr gelek binpêkirinan dibînin û dibihîsin. Teqez tecrîda li Îmraliyê ne tecrîdeke hiqûqî ye, pirsgirêkeke polîtîk e. Tecrîdkirin pratîkeke serweriyê ye, îzolekirin e. Ev ne rewşeke hiqûqî an jî lagal e, teqez rewşeke polîtîk e. Nîkola diyar kir ku Rêber Apo têkildarî meseleya Kurd xwediyê gelek agahiyan e û ev tişt anî ziman. Teqez di nava azadiya Ocalan û çareseriyê de têkiliyek heye. Ji ber ev meseleyeke polîtîk e. Rakirina tecrîdê û pêkanîna diyalogê wê teqez bandoreke erênî bike û pirsgirêkan kêmtir bike. Ev dibe ku ji bo çareseriya meseleya Kurd û pirsgirêkên li Rojhilata Navîn gava yekemîn be. Nîkola diyar kir ew ê bêhiqûqiyên ku dîtine ji saziyên pêwendîdar re ragihînin û got, Di vê çarçoveyê de em ê bikevin nava hewldanê, ji ber ku dewleta Tirk niha li Rojhilata Navîn aktorekî bi xeter e. Berê li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê xemla heştê Adarê hema ji destpêka Adarê ango ji beriya wê jî xwe dabû nîşandan dibe nêzbûna rojerê êdî ev çalakiyên ku ji aliyê jinan ve li ser asta herêmê têne lidarxistin hîna jî geştir dibin. Li kantona Cizîrê meşên girseyî hatin lidarxistin di meşan de careke din jinan teqezê li ser berxwedanê û têkoşîna li dijî Tecrîdê û li dijî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser herêmê kirin. Bi boneya Roja Jinan a Cîhanî li Qamişloyê meşek hate lidarxistin. Piştî meş veguherî mêtingê wiha hate gotin, Em ê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û azadiya xwe çalakiyan dewam bikin. Li navçeya Tirbespiyê jî bi sedan pêkhateyên navçeyê yên Kurd, Ereb û Suryan meşek li dar xistin. Di meşê de jinan soza domandina riya têkoşînê heta bi destxistina mafên hemû jinan dan. Her wiha li Dêrikê jî jinan heştê Adarê bi meşekê pîroz kirin. Jinên tev li meşê bûbûn diyar kirin ku ew ê bi fikrên Rêber Apo li hember her cûre êrîşan bisekinin û hebûna xwe misoger bikin. Jin li Til Hemîsê jî bi heman ermancê daketin qadan û meşek li dar xistin. Li vir jî hate gotin, Jin bingeha parastina civakan e, ji ber wê jî pêwîst e em asta zanîn, rêxistin û têkoşîna xwe bilind bikin. Piştî sê rojên din heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî ye ji bo pêşwazîkirina vê rojê jî çalakiyên cûr be cûr li ser asta herêmê têne lidarxistin, şahî, pêşengeh û semîner hatin lidarxistin û bi beşdariya gelek sazî û navendan pêngavên paqijkirinê jî pêk hatin. Kongra Star jî ji jinên cîhanê re peyamek weşand û got, Em ê heştê Adarê veguherînin şoreşa jinan a cîhanî. Bi armanca pîrozkirina heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanî li herêmê gelek çalakî têne lidarxistin. Di vê çarçoveyê de jinên li Qamişlo bi boneya heştê Adarê şahiyek lidarxistin. Meclisa Jinan a Zanîngeha Rojava jî bi beşdariya bi dehan mamoste û xwendekar şahiyek li zanîngehê li dar xistin. Li navçeya Şedadê ya girêdayî Hesekê jî şahiyek bi heman ermancê pêk hat. Di. Di şahiyê de bal hate kişandin ser rola jinê ya di şoreşa Rojava de wiha hate gotin, Jinên li herêmê li ser bingeha fikrên Rêber Apo xwe ji hemû qeyd û bendan rizgar kir û pêşengtî ji vê şoreşê re kirin. Tevgera Çanda Jinên Hîlala Zêrîn jî bi boneya rojê li navçeya Amûdê pêşengehek vekir. Di pêşengehê de 25 tablo, destekariyên jinan û pirtûkên Rêber Apo hatin pêşandan. Li aliyekî din li Kobanê jî ji bo pêşwazîkirina heştê Adarê, Kongra Star vê sibehê kolan û deverên giştî xemilandin. Weqfa Jina Kantona Firatê jî pêşengehek li dar xist. Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbya ya Reqayê jî bi boneya nêzîkbûna heştê Adarê hemleyek paqijiyê li dar xist. Meclisa Jinan a Sûriyeyê jî derbarê heştê Adarê de semînerek li taxa Şêx Meqsûd da. Di semînerê de wiha hate gotin, Divê jin bi berpirsyariya xwe ya dîrokî hest bikin û bibin çavkaniya aşîtî û ewlehiyê. وطبعا انه هي من حق المرأة ان تحصل على اي تدريب بيحصل عليه الرجل فهي لازم تحصل عليه. Kongra Star jî peyam bi boneya rojê ji bo jinên cîhanî şand û ev bang li jinan kir, Bibin yek û têkoşîna xwe ya hevpar xurt bikin, heştê Adarê veguherînin şoreşa jinan a cîhanê. Fermandara Biryargeha Navendî ya Yeja Starê Zozan Çewligî jî li ser heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanê axivî. Fermandar Zozan diyar kir ku armanca wan ya sereke azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye û got, Bi mezinkirina çanda azadiya civaka xwe biparêzin, ji nû ve ava bikin, civakbûn û azadiya xwe bigihînin hev, em ê bi hêza Jin Jiyan Azadî dijmin têk bibin. Fermandara Biryargeha Navendî ya Yêja Starê Zozan Çewlik bi vesîleya heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanî ji ANF'ê re axivî. Zozan Çewlik di destpêka nirxandinê xwe de bandora şer ku li jinan kiriye nirxandin kir û got, Sedsala 21an weke sedsala jinê tê pênasekirin. Şerê cîhanê yê sêyemîn li ser bingeha tunekirina derfetê azadiyê têne pêkanîn. Ji bo sekna rêxistinbûyî ya jinê bixin bin kontrola xwe tevlî nava hêzên artêşê hatine kirin. Mînak tevî ku NATO rêxistinbûyîneke şer û hilweşînê ye, jinên nûnerên dewletên yên di nava NATOyê de cih digirin, dibêjin NATO em in. Ev nêzîkatî bi armanca êrîşkirina jinê ye û bi xeter e. Fermandar Zozan Çewlik sedema armanckirina jin û pêşengtiya wê jî wiha nirxand. Di rastiya Kurdistanê de bi pêşengiya Rêber Apo azadiya jinê pêş ket. Di êrişên dagirkerî û tunekirinê de dijminên me rêxistinbûyîna jinê û pêşengê wan hedef digirin. Li ser vî bingehî hem êrişên leşkerî hem jî şerê taybet a piralî tê pêkanîn. Fermandar Zozan Çewlik armancê têkoşîna serdema nû jî wiha anî ser ziman. Di serî de li ser esasê azadiya Rêber Apo dawî li dagirkeriyê bînin, parastina hebûna xwe ji bo bidestxistina şoreşa jinê pêwîstiyeke sedema hebûna me ye û armancên me yên sereke ye. Fermandara Biryargeha Navendî ya Yejastarê Zozan Çewlik herî dawî got, Di vê heştê Adara 2024 an têkoşîna azadiya jinê di astekî nû de bigihînin qonaxekî nû. Em bi hêza ku jê digirin li çiya û deştan bi sirûdên serkeftinê tijî bikin, bi mezinkirina çanda azadiyê civaka xwe biparêzin, ji nû ve ava bikin civakbûyîn û azadiya xwe bikînin hev. Em ê bi hêza Jin Jiyan Azadî dijmin têk bibin. Destkeftiyên gelê Kurd yên li dijî dagirkeran wisa bi hêsanî nehatine qezenckirin. Ev yek di têkoşîn û berxwedaniyeke bêhempa ya dîrokiya gelê Kurd tê ku di rojeke weke îro de beriya 33 salan li bajarê Kerkûkê yê Kurdistanê li dijî rejîma Baas ya Saddam Hussein wê demê serhildanek, raperînek hate destpêkirin û ji wê rojê heta niha jî Her ku çû ev raperîn heta ku bi destxistina hinek destkeftiyan jî dewam kir lê di nava 33 salan de dema ku li Başûrê Kurdistanê tê temaşekirin metirsiyên ku li ser destkeftiyên gelê Kurd yên bi dest xistine tê xuyakirin ev yek çawa? Tê destnîşankirin hem Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK'ê û hem jî Serokê Yekîtiya Nîştîmanê Kurdistanê YNK'ê Bafil Talebanî bi peyamên cuda bal kişandin li ser raperînê û gotin niha jî destkeftiyên gelê Kurd di nava metirsiyê de ne. Beriya 33 salan xelkê Başûrê Kurdistanê di vê mehê de li dijî Seddam Husên gelek caran serî hilda. Di pêncî Adara 1991 de li Ranyayê li dijî rejima Baasê serhildanê dest pê kir. Bîstê Adarê jî bi rizgarkirina bajarê Kerkûkê ji destê rejima Baas serhildan gihişt encamê. Piştî ketina desthilata Saddam Huseyîn, Başûrê Kurdistanê serxwebûna xwe ya xwebirêvebirinê bi dest xist. Lê ezmûna 33 salên a rêveberiyê binkeftî û berevajî cewherê serhildanê tê pênasekirin. Îro li şûna Saddam Huseyîn dewleta Tirk a qirker û dagirker hewl dide destkeftiyên Kurdan tune bike. Nexasim vê yekê jî dixwaze bi hevkariya hêzên Kurd yê mîna PDK'ê pêk bîne. Bi boneya salvegera raperîna Başûrê Kurdistanê hêz û aliyên Kurdistanî daxuyanî dan. Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê di serî de ev roj li gelê Başûr pîroz kir û ji malbatên şehîdan re silavên xwe pêşkêş kir. KNK'ê bal kişand li ser ked û hewldanên gel yê ji bo serxwebûnê û got, Piştî raperînê ji ber şaşrêvebirin û nakokiyan destketiyên xelkê Kurdistanê ku berhemê raperînê bûn niha hemû ketine bin gefên tunebûnê de. KNK'ê bang kir ku divê li ser prensîbên raperînê ku Yekîtiya Netewî jî di navê de ye xebat werin meşandin û ev peyam da. Divê rêgezên azadî, demokrasî, hilbijartin û rêveberiya baş bê şopandin, pirsgirêkên xelkê werin çareserkirin û baweriya civakê ya bi ezmûna siyasî ya Kurdistanê were zindîkirin. Her wiha Serokê Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê YNK'ê Bafil Talebanî jî bi daxuyaniyekê salvegera raperînê bi bîr anî. Bafil Talebanî îşaret bi nerazîbûnên gel yên di roja îro de kir û ev tişt anî ziman. Em dizanin nerazîbûn zêde ne û ew armancên xwîna şehîdan ji bo hatine rijandin hemû pêk nehatine. Xizmetguzarî ne di asta pêwîst de ne û rewş ne di wê asta ku xelk li bendê bûne. Talebanî destnîşan kir ku ew ê vê rêbaza xelet ya siyaset û rêveberinê rast bikin û hebûna destûra Kurdî li navenda biryara siyasî Bexdayê biparêzin. Belê ji başûr em vê carê bi Îranê dewam bikin. Rêxistina Mafên Mirovan a Îranê ku navenda wê li Norwêcê û Yekîtiya li dijî cezayên darvekirinê ku navenda wê li Parîsê ye rapora xwe ya sala 2023 ya ku amade kiribûn bi raya giştî re parve kirin. Li gorî saziyên civakê li Îranê di sala 2023 de herî kêm 834 kes hatine darvekirin, di 20 salên dawiyê de cara duwemê hejmara kesên ku hatine darvekirin 800 derbas kir. Bi Çîn û Sûdî Arabistanê re Îran yek ji welatên ku herî zêde îdam lê çêdibin. Li Îranê îdam bi darizandinên derhiqûqî pêk tên. Mafên Mirovan a Îranê ku navenda wê li Norweç e û Yekîtiya li dijî cezayê îdamê ku navenda wê li Parîsê ye rapora salane weşand. Li gorî raporê di sala borî de li Îranê herî kêm 834 kes hatin îdamkirin. Saziyên civakî yên sivîl diyar kirin ku li gorî sala 2022 an 43% fikar zêde bûne, destnîşan kirin ku di sala 2015 an de 972 înfaz pêk hatibûn, ji wê salê û vir ve sala ku herî zêde îdam lê çêbûyîn sala 2023 an e. Saziyên civakî yên sivîl têkildarê cezayê îdamê ev rapora şazdemîn diweşîne. Her wiha di raporê de wiha hate gotin, Di 20 salên dawî de ev cara duyem e ku hejmara înfazê ji 800 derbas dike. Li gorî raporê di sala 2023 an de herî kêm 471 kes ji ber sûcên tiryakê, 282 kes jî ji ber cinayetê hatine îdamkirin. Sala borî herî kêm 22 jin hatin îdamkirin, ev rêje di deh salên dawî de bû hejmara herî mezin. Saziyên civakî yên sivîl di rapora sed rûpelê de diyar kir ku piştî serhildana dawî cezaya mirinê weke amûrê zexta siyasî tê bikaranîn. Bi Xezayê em dewam bikin ji ber ku li Xezayê diyar e ku asûyek wê agirbestek pêk were ango hêviyek wê agirbest pêk were êdî ew jî bin av dibe têk diçe tevî ku bi nêzbûna meha Remezanê re hewldanê ji bo pêkanîna agirbestekê dihate kirin lê ya diyar bû di navbera aliyan de li ser pêkhatina agirbestekê lihevkirin pêk nehatiye hemwextê vê yekê vê carê. Şerê li Şerîda Xezzeyê dijwartir dibe, rewşa jiyanî ya li vê herêmê her ku diçe dijwar dibe, metirsiyê dî li ser rewşa zarokan heye ji ber ku nebûna pêdiviyên sereke yên jiyanê vê carê rê li ber mirinê vedike. Kesên ku herî zêde di aliyên tenduristiyê de lewaz in jî zarok in. Hate ragihandin ji ber nebûna xwarinê jimara zarokên ku heta niha jiyana xwe ji dest dayê derket şazdeyan. Şerê li Xezayê yê di navbera Hemas û Îsraîlê de 151 roj li pey xwe hişt. Rojane bi dehan kes di vî şerî de dimirin û birîndar dibin. Zêdeyî nîvê bajêr wêran bûye û nêzî milyon nîv kes jî bajêr terikandine. Ji duh heta îro li gelek deverên bajêr şer û êrişan dewam kirin. Li gorî çapemeniya Filistînê di êrişa ezmanî ya artêşa Îsraîlê ya li dijî devereke li kampa penaberan ya Cibaliyê de heft kes hatin kuştin. Her wiha hate diyarkirin di êrişa li dijî avahiyeke li herêma Beyt Lahya de jî du kes hatin kuştin. Ji heftê cotmeha 2023 ve hejmara kesên li Xezayê hatin kuştin 3500 derbas kir û zêdeyî 71,000 kes jî birîndar bûne. Li aliyê din hate ragihandin artêşa Îsraîlê şevê din li Şerîa Rojava bi ser gelek malan de girtiye. Hate diyarkirin di ser degirtinan de gelek kes hatine binçavkirin. Li aliyê din hate diyarkirin ji ber rewşa şer li Xezayê xeteriya birçîbûnê jî zêde dibe. Tê diyarkirin ji ber hêzên Îsraîlî destûrê nadin ku alîkarî derbasî nava bajêr bibe, karesata birçîbûnê diqewime û herî zêde jî bandor li zarokan dibe. Li gorî daxuyaniya rêveberên Wezareta Tenduristiya Hemasê, hejmara zarokên ku ji ber birçîbûnê mirin derkete şanzdan. Ukrayna hewl da bi 38 balefirên bêmirov êrîşî greva Krimê bike. Li gorî daxuyaniya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ev 38 balefir ên bêmirov hatine bêkêrkirin. Her wiha Rêveberiya Îstixbaratî ya Ukraynayê ragihand ku keştiyeke bi navê Sergey Kotov ya Rûsyayê hatiye armanckirin û derb li keştiyê hatiye xistin. Li aliyeke din jî Ukrayna bangawaziyên xwe yên ji bo alîkariyê dewam dike bo vê yekê bi welatên Ewropî û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re di nava danûstandinan de ye. Mudîrê sereke yê îstîxbaratê a girêdayî Wezareta Parastina Ukraynayê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Mudîriyeta îstîxbaratê ragihand ku keşteyeke bi navê Sergey Kotov a Rûsyayê hatiye armancgirtin. Her wiha hate diyarkirin ku êrîş bi wesayetên deryayî yên bê mirov bi navê Magura ev 5 pêk hatiye û di encama êrîşê de keşteya Rûsî li aliyê çep û rastê ve xisar dîtiye. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê derbarê êrîşên Ukraynayê li dijî Kirimê de daxuyaniyeke parve kir. Wezaretê ragihand ku 38 balafirên bê mirov a Ukraynî êrîşî Kirimê kirine hatine rûxandin. Li aliyê din ji hêla Pentagonê ve têkildarî hevdîtina Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin, Wezîrê Parastinê yê Ukraynayê Rustem Umerov daxuyaniyek hate dayîn. Pentagonê diyar kir ku du wezîr biriya telefonê axivîne û geşedanên dawî ya şerê Ukraynayê girtine dest. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Wezîr Austin li dijî êrîşên Rûsya piştgiriya xwe bi Ukraynayê didomîne. Wezîrê Parastinê yê Ukraynayê Rustem li ser platforma medya civakî X derbarê hevdîtinê de nivîsek parve kir. Her wekî anî ziman ku derbarê rewşa heyî ya qada şer de Austin agahdar kirine û hevdîtineke sûdwer pêk hatiye. Her wiha Serokwezîrê Almanya Olaf Scholz daxuyaniyeke xwe de diyar kir ku ji bo bikaranîna mûşekan leşkerên Elman dikarin alîkar bibin lê Ukraynayê bi mûşekên Taurus nayên biçekkirin. Almanya heta niha xwe ji şandina mûşekên bo Ukraynayê ji metirsiya ku rasterast bi Rûsyayê re bikeve nava pevçûnan xwe jê dûr dixist. Objective opinion, ich will nur sagen, dass quasi der pragmatische Ansatz, was wollen die überhaupt damit? Pirsgirêk roja înîya aloz bû dema ku medyaya Rûsî tomareke 38 deqeyî ya axaftinê belav kir ku tê de efserên Alman çekên ku ji bo Ukraynayê û êrîşên gengaz a Kîevê li ser pireke Kirimê nîqaş dikirin. Belê van nûçan jî niha çend nûçeyên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakê de amade kirine em lê temaşe bikin. Di çarçoveya çalakiyên heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê de ku bi dirûşma Bi vîna jina azad em ê siyasetên qirkirin, dagirkerî û tecrîdê têk bibin pêk hat. Nivîsgeha Jinan a Meclisa Navçeya Çilaxaya Kantona Cizîrê dest bi paqijkirina navçeyê kir. Beşdar li pêşiya avahiya Şaredariya Gel a navçeyê kom bûn û ji peyareya kolana giştî ya li rojavayî navçeyê dest bi paqijkirinê kir. Piştre taxên rojavayî navçeyê, park û sûka navendî jî paqij kirin. Bi boneya heştê Adarê, Nivîsgeha Lîstokên Komî ya girêdayî Desteya Ciwan û Werzîşê ya Herêma Firatê lîstikeke basketbolê di navbera Tîma Şehîd Sara û Tîma Şehîd Bişeng de li dar xist. Maç li Stadyoma Şehîd Mesûd a nêzî daristana Kobanê hat leystin. Tîma Şehîd Sara bi ser ketin. Bi armanca ronîkirina kolanên Reqayê bi giştî, beşa ronîkirinê li ser gihandina torên ronîkirinê yên negihiştina hin kolanan xebat dike. Ev proje wê Nîsanê bê destpêkirin. Rêjeya xebatên ronîkirinê yên li Reqayê hatiye kirin 70% ye. Niha jî wê riya Ferdos a digihîne Nexweşxaneya Wetenî heta bi Mizgefta Newewî ve bê destpêkirin. Her wiha wê hin park jî bên ronîkirin. Di çarçoveya projeyên 2024 an de Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Tebqayê çardê çileya îsal însiyatîfek ji bo çandina 10,000 dar di paristgeha Grîn û deverên cuda yên kantonê de da destpêkirin. Ev pêngava yekemîn a çandina daran li kantonê ye. Desteyê di serî de 600 şitlên daran li perestgehê çandin û hîn jî xebatên wê yên projeyê didomin. Di qonaxa duyemîn de desteyê 500 şitlên nû yên daran çandin û wê li heman perestgehê heftiya bê 500 şitlên din jî biçîne. Şitlên ku têne çandin cûr bi cûr in. Her wiha cihên din ji bo çandinê têne amadekirin. Heta niha jimara giştî ya darên ku hatine çandin 1100 e. Belê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.